Hinek deru dor dema meru divê jin gotina jinê ji bona jinan heqaret kêmasî benav dikin. Divê jin nevê mêrê min, mêr nevê jina min. Hezarê salan di nava Kurda da jin divê mêrê min, malxwê min, zilamê min, mêr divê bermalya min, bivê jina min, diya zarokê min gelekî gotinê Kurdî heye. Li hinek deru dor ji bo ku dijatiya muqeddesatê dînî û millî bike gotina jinê ji bona jinan heqaret û kêm qebûl dike. Yani gavete ku jina min gaya wî ji mêra kêmtir, bêqelstir. Wisa manekî didin jinê. û bixwe gavetê li gora bercewendî wanê fantaziyê wanê îdeolojîk û sosyalîst û komünîst û layık û seküler bi gotina jinê bi her awayî bi kar têne tê divê jin jiyan azadî. Bi rastî jî we ne jin hiştî heta bive jiyan û we ne jin hiştî heta ku jin azad bibe. Lewra her jin û mêr li ser qodên xwe, li ser xulqiyeta xwe, li ser terkîb û mîzaca xwe gava li gora qodê ku hatî xweliqandinê hereket bike bijî jin dibe jiyan û jiyan jî dibe dayîk. Mêr jî dibe malxwê malê, dibe muhafizekarê malê, dibe parêzvanê mala xwe û jina xwe. Lê hûn bi qodê mêranî û jinaniyê dixwaze bilîze, jinan ji jinaniyê derxe, mêra jî mêraniyê derxe. Gava jin û mêr ji qodê eyar ji qodên xwe derketin, ji eyarê xwe yê fabrika derketin, ne jin bi wê tişta ku hûn nû wezîfa ku hûn li jina bar dikin, ne jin bi wê serbest û azad û bihêvî û bextewar e û ne jî mêr ji heyata xwe razî û bextewar û bihêvî ye. Ev tiştê ku hûn dide jina sirf ji bo xatinê ku jin û mêra malê perçe bikin, mebatê perçe bike, ne jin ji jinaniya xwe, ne mêr ji mêraniya xwe bextewar be, razî be û her du jî di ruhiyeta xwe de ku ji hev biqetin ku mecbûrî wan qodê jiyana wan, qodê ruhê wan tevlihe bibe û bextewar û bihêvî bimînin ku tu tam û têjekî ji jiyanê nebînin. Dibo ku di genciya xwe de, ciwaniya xwe de ev mesela jin û jiyan û azadî hinek xweşê jina here bi azadiya bedena xwe tev bigere. Lê dema gava hat merhelekî dizanin ku rastî jî we çixwaz heqaret û neheqî û zulm û zordarî bi navê azadiyê li jina kirî, we çixwa mal li wan kamba kirî, we çixwa malbat wêran kirî, we çixwa malbat ji hev perçe kirî û çixwa zar û mêr û jin ji vê metoda ku we de pêşa jina ji xwe ji wan nerazî.